Belê min kampa Roj dîtibû bi rastî rewşa wan gelekî xerab e bi taybetî bi hatina zivistanê re kampa Serêkanî mebesta min yanî li aliyê Hesekê em ê bêhtir behsa koçberên Serêkanî bikin yên ku li kampan hatine belavkirin piraniya wan li kîjan kampê dimînin. Li kampa Serêkaniyê li ku li nêzîkî bajarê Hesekê hatiye avakirin 277 malbatên koçber bê pêdawîstiyên sereke yên jiyana rojane dijîn. Bi taybetî jî ji ber sermaya zivistanê rewşa wan ji berê hîn xerabtir dibe. 360 kon ji bo 277 malbatan hatine vedan yanî hatine avakirin. Hejmara xelkê wan konan çiqas e? 1783 koçberin yên xelkê Zirganê ne. Ew ji gundewarê bajarokê Zirgan in û ji hinek dibistanên bajarê Hesekê birine li nava wê kampa Serêkanî bi cî kirine. Li gorî Ofîsa Karûbarên Koçberan ya Rêveberiya Xweser li herêma Cizîrê yanî li parêzgeha Hesekê herêma Cizîrê dibêjim ji ber ku Rojavayê Kurdistanê ji sê herêman pêk tê, herêma Efrînê ku di bin dagîrkeriya Tirkiye û çekdaran de ye, herêma Kobanê û herêma Cizîrê yanî parêzgeha Hesekê. Li kampa Serêkaniyê 2309 malbat dimînin. Hejmara wan çiqas e? 12739 kes li kampa Serêkanê ne, konan de ne yanî çadiran de ne. Heta niha ne cil û bergên zivistanê, ne soba min got, ne pêdawîstiyên din yên din, ne sûtemenî, ne doşek, ne betanî, tiştek ji wan koçberên Serêkanî re nehatine peydakirin ku li wan kampan dimînin, li kampa Serêkanî bi taybetî dimînin. Ew di vê sirr û sermaya zivistanê de jî li ser zeviyekî rût jiyana xwe derbas dikin. Ti rêkxistineke mirovî ne yê girêdayî Neteweyên Yekbûyî, ne yên girêdayî Yekîtiya Ewropa, ne yên UNICEF yanî ti kes alîkariya wan nake. Ne alîkariya zarokan dike, ne jî ti alîkariyeke din pêşkêşî xelkê wan kampan yan jî wê kampê nake ku xelkên Serêkanî ne. Di 2019 de ji ber şer koçber bûn çûn li wê kampê bicî bûn. Ofîsa Karûbarên Koçberan a Rêveberiya Xweser li herêma Cizîrê dibêje, Li kampa Waşokanî yanî xelkê Serêkanî binêrin li kîjan kampan hatine bicîkirin. Yek ji wan kampan kampa Waşokanî ye. Li kampa Waşokanî 2345 malbat hene. Hejmara wan çiqas e? 16129 Kes in, koçberên li wê kampê dimînin, li kampa Waşo Kanî dimînin. Kampeke din heye jê re dibêjin li vana hemû li parêzgeha Hesekê ne, li herêma Cizîrê yanî. Kampa Newroz e. Li kampa Newroz çiqas malbat dimînin? Li kampa Newroz 881 malbat dimînin. Hejmara wan kesên ku di wan malbatan de ne yan jî li wê kampa Newroz dimînin 4617 koçber in. 4617 koçber. Kampa din, kampa Roj. Li kampa Roj jî 812 malbat dimînin, hemû koçberên Serîkanî ne. Û hejmara wan 2648 koçber in. Kampeke din jî heye jê re dibêjin kampa Erîşê. Li kampa Erîşê 2863 malbatên koçberên Serêkanî hene. Hejmara wan yanî hejmara kesên ku li kampa Erîşê dimînin jî 14430 koçber in. Ev bû bi giştî rewşa koçberên Serêkanî yên li kampan dimînin çawa ye? Yani rewşa wan bêguman gelekî xerab e. Em behsa koçberên Serêkanî dikin.